Mijara herî giring û germ e li Herêma Kurdistanê lê di heman dem de mijareka nakok e di navbera hêz û layenên siyasî de. Yekêtiya Ewropa herwiha Neteweyên Yekgirtî daxwaz dikin ku helbişartin li yekê deh dema hatiye diyarîkirin bi rê ve biçin. Lê hêz û layenên siyasî heya niha rêk nekeftîne ku helbişartin di demê xwe de bi rê ve biçin, nakok in li ser dema helbijatinan. Sedem çi ne? Ez dê ji birêz Çiya Heme Şerîf, endamê Parlamentoya Kurdistanê ji fraksiyona partî bipirsim ku li studiyê mêvanê min e. Birêz Çiya tu bi xêr hatî. Roj baş silav û rêz. Silav û rêz bo bînerên Kurdistan 24. Wey tu bi xêr hatî ser çava. Kak Çiya, ev e Yeketiya Ewropayê bû û beriya çendekî jî Neteweyên Yekgirtî jî daxwaz kiribû û niha jî di kombonê de ne ji bo vê çendê ku hêz û layenên siyasî rê bikevin di yekê de hilbijartin bi rê ve biçin. Dihê jî partî û yeketî kom bûn her li ser vê babetî. Û hin jî weke parleman we kombûna serokatiya parlemanê digel serok fraksyonan hebû li ser heman mijarê. Mijareke herî germ e. Li yekê deh boçî hilbijartin bi rê ve naçin? Kî berbest e? Sedem çi ne? Rast e. Duhî kombûna Parlemanê Kurdistanê, Serokatiya Parlemanê Kurdistanê digel fraksiyona bi rê ve çû. Kombûneka zor baş bû, lêktêgehiştineka baş hebû. Li ser çend xala gehiştine rêkeftinê wê. Yek ji wan xala ew e ku pêtiviya kombûnên parlemanî dest pê bikin. Hatiye destnîşankirin ku roja dûyî şeş kombûna parlemanî dest pê biket. Babetê dî ew e ku pêtiviya ev kombûna bi geşekî aram yanî dirust bête kirinê bo derveyî parlemanî ku parleman bite sebebekê aramiya ku derveyî parlemanî da ku layanên siyasî baştir bigihine êk. Her wisa pêtiviya li ser yasa hilbijartina û komîsyona hilbijartina danûstandin bête serkirin û li nav parlemanî de wekû fraksiyonên partiyên siyasî û her wisa derveyî parlemanê cek layanên siyasî wekû mektebên siyasî bigihine rêkeftineka baş bo çareseriya vê. Babetê hilbijartina di demê xwe de bête kirin yan ne, Serokê Herêma Kurdistanê Berêz Nêçîrvan Barzanî roja yekî deh destnîşan kiriye. Belê hindek arîşe hebûne. Yek ji wan arîşê mezin ew e ku komîsyona hilbijartina mayê wê bi ser ve çûye. Pêtiviyek komîsyonekanî bête aktîfkirin. Li ser Yanî li ser wê komîsyonê heta nika rêkeftin nehatiye kirin. Her wisa layenên siyasî daxwaz kirin ku yasa hilbijartine bête guherîn. Yasa hilbijartinê cip raya min ya şexsî hîç arîşek di yasa hilbijartinê de nîne. Yasa hilbijartinê heft cara ev yasa heft cara hatiye hemwarkirin. Layenên siyasî daxwaz kirin ku hindek layenên siyasî ku ev sîstema yek bazineyî bête guhartin bo çar bazine. Ew wisa hindek Tefkîr dikin ku pê belkî zêdetir kursiya bi dest ve bînin. Çunkî li parêzgeha Duhokê û Hewlêrê rêja beşdarbûyê ziyadtir e, ji wê ditirsin. Hizbeka mezin e. Hemîşe di hilbijartinên Iraqê û yên Herêma Kurdistanê de li salên nuha ta heya niha barim her yekem bûye. Boçî fire bazneyê tirsîtin? Sedem çi ne? Boçî dij e? Yanî bo xelkî ron bikin, partî bo dijî firebazneyê ye. Qet partî ji firebazneyê natirsit. Me dît li hilbijartinê Iraqê de ji partî kursî xwe zêde kirin. Yek bazneyî ji partî her di serkeftî bit û firebazneyê ji bit di her serkeftî bit. Belê hindek layenên siyasî berbesta çê dikin, ew hizir dikin ku partî rêja beşdarbûya kadirê partî Di hilbijartina zêdetir in, egê yek bazneyî bit zêdetir e. Dîsa ve ji firey bazneyî ji dê partî her kursiyên xwe zêde kit û destkeftekî baş deyinit û qet netirsa ya. Wate partî bo bo kiriye bo biye xala nakok di navbera partî û hêz û layenên din yên siyasî yên Herêma Kurdistanê mîna Yekêtiya. Gelek layenên siyasî muhawele kirine ku berbesta çêbikin ku du hilbijartin bête texîrkirin maweyê wê bi ser ve biçit û ku bo salek yan du sale bête dirêjkirin. Partî Demokratî Kurdistan digel hindê ye ke hilbijartin di demê xwe de bête kirin. Lê eve berbest niye yanî tedîlkirina yasaya hilbijartinan berbest e? Yanî pêtiviya rêkeftin rêkeftinek bête kirin digel layenên siyasî. Hîç yasayek me veto bo hîç yasayekê nîne proje yasayekê. Her proje yasayeka bête herêm bête Parlemanê Kurdistanê em dê munaqşe ser kin û tête guftûgû kirin û. Ba em behsekî dîke bikin. Yekê deh dê hilbijartin hêne kirin ya ne? Çun ev pênc heyv in. Hemû aliyek, partî bi cidî dibêjîtin ez gel vê yekê me ku hilbijartin bêne kirin. Serok Barzanî berdewam cexit dike, Serokê Herêmê, Serokê Hikûmetê, Mekteb Siyasî, Serkirdayetî, Encûmena Serkirdayetî. Lê ya giring eve ye, hilbijartin yekê deh dê hêne kirin ya ne? Çun berdewam partî cexit dikete ve, lê layenên siyadî ku berbestê dirust dikin, çareserî çi ye? Yanî divê çi bihête kirin? Di demekê de ku Neteweyên Yekgirtî, Yeketiya Ewropa berdewam li ser xet in. Ha min ev divêtin. Dihît kombûna xwe da we. Ji ber tu endamê fraksiyona partî, hetmen zanyariyên cidî te hene, hem ji serkirdayetiya partî hem fraksiyonê. Yekê de hilbijartin dihêne kirin yan ne? Partî Demokratî Kurdistan digel hindê de ku yekî de hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê bi rê ve biçin. Em di vê maweyê vê heyvê de daxwaz dikin ku em zûtir bigihêne tifaqekê li gel layenên siyasî. Ev proje yasayekî ku bêt munaqşe li ser bête kirin, danûstandin li ser bête kirinê de di demê xwe de bêt. Rast e komîsyon pêtivî şeş mehan e, belê komîsyonê pêşwext jî diyar kiriye eger heta serê vê heyvê jî ku em bigihêne rêkeftinamekê yanî piştî dûyî şeş jik eger em yanî bizavekê bikin ku proje yasayekê tifaqe li ser bête kirin, komîsyon bête aktîfkirin, Komîsyon pêtiviya bête aktîfkirin. Piştî komîsyon bête aktîfkirin çar heyv jî ke. Parlaman dê pê re gehîtin heta bo nimûne yekî şeş, yekî heft. Yekî deh ca ger neyête kirin çunkî şeşî 11 sond Parlemanê Kurdistanê sond xwariye. Eger heta di heyva 11 de jî bête kirin zor zor normal e. Belê em hemû hewla didin ku di demê xwe de bête kirin. Zor baş e. Kewate hîç hewlek niye ji cem partî ji cem layanên dîke ku parlaman Ev xola pêncê demê xwe dirêj bike teve. Hîç hewlek niye. Partî Demokratî Kurdistan dijî dirêjkirina vê xola parlemanî ye. Pêşwext jî partî ragihandiye ku di partî daxwaz kir ku ev e mafekî hevwlatiyan e. Bo çar sala deng daye parlemanê Kurdistanê. Em bo ez wekû endamê parlemanê bo çar salê me hate destnîşankirin. Dirêjkirina vê xolê xwarina mafê hewlatiyê Herêma Kurdistanê ye. Me vê babetekê jî giring behs bikim ku belkî nehatibit behskirin. Ew cik rolê Cenab Serok Barzanî ye. Cenabê Serokê Barzanî Mesûd Barzanî pêş van mawa da cik digel tîmê Partî Demokratî Kurdistan û digel fraksiyona Partî Demokratî Serokê fraksiyon û layanên peywendîdar hilbijartina kombûn kiriye, daxwaz kiriye û pêşniyar kiriye ku zûtirîn dem Ev babete bête çareserkirinê, hemû desthelatek ji daye tîma partî ku ji vê qeyranê de derbikevin û çi rêge çareserî heye bo qeyrana siyasî ku nuha bo hilbijartina de bête behskirin û harîkar bin ku hilbijartin di demê xwe de bê kirin. Serok Barzanî zext kiriye ku yekî de. Yanî Serok Barzanî hemû selahiyet dayne layanên peywendîdar di nava partî de ku rêgeçareyeka bibînin ku li yekê de hilbijartin bi rê ve biçin. Belê, Serok Barzanî berî her kesekê xemxorê vê prosê bûye, dijî hindê bûye ku ev xola parlemanî dirêj bê kirin, gel hindê de bûye ku hilbijartin di demê xwe de ku Serokê Herêmê destnîşan kiriye ku yekî deh bûye, bête kirin. Serok Barzanî layanên peywendîdar ku tîma partî bû ji çend layaneka pêk hatibû berî deh rojeka jî digel wan danûstandin kiriye, daxwaz kiriye ku rêgeçareseriyekê bibînin ku ji vê qeyranê derkevit û çi bo miletî heta eve gotiye çi pêwîst e ku mesleheta gelî dane, hewlatî dane wê berçav bête wergirtin. Niha jî hindek kes kesanekî kine pehlewan di siyasa siyasî de belê li serkirdayetiya partî xemxor bûye bo vê babetî û kesek jî ne bila nekine pehlewan bes cenabê Serok Barzanî Pêşî her kesekê xemxorî vî babetî bûye. Helwêstê hem Serok Barzanî hem Partî Demokratî Kurdistan roh ne li ser hilbijartina ku dibêjin divêt li yekê de divêt bi rê ve biçin. Belê wisa ye. Tek. Lê pirs eve ye, hilbijartin bi yek bazneyî yan bi fire bazneyî bi rê ve diçîtin? Piştî ew nermiya dirûst bûy di navbera partî û yeketî û ev kombona îro bi rê ve çûy li Neteweyên Yekgirtî. Weke bas her projeyasaka ku bête parlemanî me vîto li ser hîç projeyasakê nîne, dê danûstandin tête kirinê. Em gel yekrêzî û rêkeftinên di gel layanên siyasî ne. Çi bo yekrêziya gelê Kurd û miletê Kurd û Herêma Kurdistanê bit, em dê li gel hindê bin û bazneyî bit, çar bazneyî bit, deh bazneyî bit û yek bazneyî bit û bo me hîç ferqek nakit. Partî Demokratî Kurdistan ne ji yek bazneyî ditirsit û ne ji firê bazneyî ditirsit. Kewate partî amade ye qurbaniyê bidetin di pênava serxistina babetê demokrasiyê di Herêma Kurdistanê? Bo berjewendiya hewlatiyên Herêma Kurdistanê çi pêtivî bit partî digel berjewendiya hewlatiyên Herêma Kurdistanê û aramiya Kurdistanê û parastina qewara Herêma Kurdistanê ye. Destê te xweş. Birêz Çiya Heme Şerîf, Endamê Parlemana Kurdistanê ji Fraksiyona Partî gelekî spas. Zor spas bo we bînerê we jî zor spas.